Cevher baş temaşevanên hêja em di bernameyek nû ya rûpelekî ji dîrokê de bi hev rane. Mijara me vê heftiyê Şêx Mehmûdê Berzenciyê. Kek Ziya Awcî sê pirtûk li ser Şêx Mehmûdê Berzencî wergerandiye Kurdiya Kurmancî ji Kurdiya Soranî wergerandiye. Pirtûkê wî yek jê Şêx Mehmûdê Hefîdzade di belgenameyên Fransayê da. Dîsa ya din pirtûka Refîq Hilmiyê yadaşt Başûrê Kurdistanê û şoreşa Şêx Mehmûd û pirtûka sisiya jî ako îşev em ê li serê xeber din. Min çi dîtin Ehmed Xwece ew jî pirtûkek nivîsandiye. Ehmed Xwece bawerke xeznedarê Şêx Mehmûd viye. Ew ê kek ziya li ser wana hinkî dijî agahî bide we. Belê kek ziya tu bi xêr hatî sersera ser çavara hatî. Gelek spas dikim. Gelek spas jî bû we ku we bi derfetê da me. Gelek spas. Gelek sawî. Hêvî dikim ku tendurustiya te baş e. Baş e gelek. û Xwedê qewetê bide te tu wela tu ji xortekî zêdetir dixebitî bi rastî yanî. Em zanin ku di van demê dawiyê da jî li Başûrê Kurdistanê bi taybet li ser wan salê 1918 hetanî 24 li ser wan sala gelek pirtûk hatin çapkirin û cenabê te jî di nav wê hewldanê de ye ku wan pirtûka ji kurmancî axêvên Bakurî ra bi taybet wergerîne kurmancî ew karek pîroz cenabê te dimeşîne mala te avade. Îcar ez hema bi Kurtî ewlê bipirsim. Daha bi rastî ez di derheq bernamê da ez em ê çi bikin. Em ê li ser van pirtûka û pirtûkên dawî ku li Başûr hatine weşandin û di nav xebatên cenabê kek ziyadan em ê hinkî pêra sohbet bikin. Dûra em ê di van her sê pirtûkan da rewşa Kurdan, rewşa Şêx Mehmûd, jiyana Şêx Mehmûd, malbata Şêx Mehmûd û pêwendiyên wî û îngilîza pêwendiyên wî û Kurda pêwendiyê wî û Ereba pêwendiyê wî û Tirka heta pêwendiyê wî û Rûsa çunkî em zanin ku li hember Rûsa jî şerkiriye. Em ê hinekî behsa van bûyeran jî bikin û em ê bernama xwe bi wî awayî bimeşînin. Belê kek ziya. Li ser hem van her sê pirtûka hem jî van pirtûkên dawî ku hatin tên çapkirin û hin xebatên wan jî berdewamin tê çi vê jî. Belê gelek spas li hêvîdarim em îşev çend ropel ji dîroka gelê Kurd û xebata gelê Kurd yên di salên taybetî navbera 1918 û 24 da û heta siyan jî em bêjin ewa Şêx Mehmûd ku em behs dikin. Bi Kurtî be jî bêyê ku em bikevne nav firehiya mijarê û ku em bikevne nav firehiya mijarê mümkün e em xalên gelek giring ku em dixwazin îşev bi bînerên hêjara parve bikin û li ber çav winda bin em ê gelek Kurtî ji xwe mijar bi xwe mijareke firehe û em ê gelek bi Kurtî xalên gelek giring ku îro em bikarin jê ders werbigirin ku îro dîroknivîsê me yên bi taybetî Bakur û jê îstîfade bikin em ê behsa wan bikin Kurtî.
بله دو صحبت خدا جیکو من بحث کرد مخابن ام کرد باکور گلک جاران yani xabatê ku li başûr tên kirin hem haya me jê tune hem jî wek cenahek heye cenahek bi ez bêguman herkesî ew nakim ew dikin yani piçûk dibînin û xwe haya wan jî ji hinek xebatan tune yani bi taybetî ew xebatê warên weşanan da ku ji bo dîroknivîsî dîroknasîya Kurdî gelek gelek qîmetin haya wan jê tune û wek xwe hem jî ji wan mezintir hesêb dikin û dikevne nav şaşiyê mezin. Îca em ê behsa hinek ji wan bikin û ew xebatên ku hatine kirin di mecara min bi xwe ya şexsî de jî tune ku ez bigiheme tevan qasê ku ez yên ku gihiştimê û min kurmanciya wan ku Kurdiya kurmanciya wan ku amade kiriye bi Kurdî ez ê behsa hinekan bikim. Wek we jî got yadaşt ji aliyê Mamosta Refîq Helmî ve hatiye amade kirin. Kitêbeke gelek gelek hêja ye bîranî ne Mamosta Refîq Helmî ji destpêkê Heya Dawiyê bi Şêx Mehmûd rabûye wek şêwermendê Şêx Mehmûd bûye û li xwendegeha herbiyeyê hem li Silêmaniyê hem Bexdayê hem Stenbolê xwendiye û piştê ku sala 1919 ku êdî imkana ew Kurdên me ê ku ji başûrên li Stenbolê dibînin imkana wan ê li wan mayîna li wan daran namîne vedgerin vedgerina welat vedgerina başûr ev jî yek ji wan e. Bîranînê wî ji bo gelemperî ji bo dîroknivîsiya Kurdî bi taybetî ji bo hereketê nasîna hereketê Şêx Mehmûd gelek gelek bi qîmet e pir qîmet e. Ez wî rojê rastî ewekî hatim sefernameyekî hatim ku ew ê Dana Smith em bêjin muxabirê New York Timesê yê Lübnanê ku cara ewil 1962 da û diçe û demeke dirêj dibe şahidê şoreşa Îlûnê mesela wî behsa xebata wê kiriye bîranînê Refîq Helmî vekê kiriye yani dibe ji vê berhemê baştir ji bo dîroknivîsiya Kurdî berhem tune yani ew qadmet hestike yani dûre dirêj behestike. Yani dixuye ku em bêjin ne tenê em bêjin derdora Kurdan kesên derve ê ku em bêjin peywendiya wan eleqeke wan ku bi mesela Kurdî ve heye ji bo wan gelek gelek giring bûye. Yani wek mîsal me ev kir me ev da. Pişta Mamosta Refîq Helmî ji xwe salê çirî da Partiya Hêvayê ku tê da mezrandin yani dawiya salên 1930 û destpêka salên 1940 da û dibe sekreterê Partiya Hêvayê jî li Başûrê Kurdistanê. Belê yek ev e ez tavsiye dikim ku herkes bixwîne û me gelek sal beriya niha ev berhemahan derket û ez bawerim çapa ewil 1900 çendan da 2010 da derketiye û yani 14 sale û kitêba duyem min çi dîtin yani navê wî ne orijinalim çim dî ji ev jî bîranî ne ji aliyê Ehmed Xoca ve hatiye nivîsandin yani Ehmed Xoca bîranînê xwe nivîsandiye Ehmed Xoca navê babî wî ye Xoca Efendî jî ratê gotin û kesekî rewşenbîr gelek hêja welatparêzekî biqedr û siyanet bûye û ev jî wekû we jî behs kir wek xezînedarê Şêx Mehmûd bûye di destpêka hereketê Heya Dawiya hereketê yani heya ku em bêjin Şêx Mehmûd êdî teslîm dibe diçe û her wext pêra bûye gelek gelek belgên hêja tê de hene
وجبو ديرك أو عيني كان مقول جبو ديرك جلم بري ديرك نويسيا كردي بتايبتي أم بيجن حركة الشيخ محمود برهمك جل هجايا سيسيان أو إيصال دركت الشيخ محمود حفيزادة بلغنامه فرنسا دا ev belgenameyin Fransa'yı burası hayanaha jali Kurdan ve istifade nehatına kirin. Eri belgenameyin Britanya'yı brez rahmetli Doktor Kemal Mezar ev kirin yani ev çulur bilin ev gerek xabat düğünü heca gerek belge evin Britanya'yı ev kirin ve kitap derket yani. Yani Kurdistan belgenameyin nehini en vezarata derve ya Britanya'da ve Fransa'yı cara avla bu jali Doktor Cevat Abdullah ve hatta o gün amadakirin Mahmut'a Cevat Abdullah başvuru Kurdistan'a le Fransa'ya rütnü le Paris'e çıkıyor o kiriye de Fransa'yı خواندنا خوی بلند و دکترای خوی کریه. یا اود بیچک و ev belgename çen cildin و ev cilda avle cilda yekeme az hebidarım cildedin derkevim keve deseme em Kurdiyavani kurmancı bu kurmancı ahivan amade bikin hebidarım. و ev penceh belge emi ne karım bahsa tababikin de emi bahsa yek juan ku gerek geringe ev hayata ku Şeyh Mahmud و لسر ناوی کرده باشور به مزبطه که به دخوازه بشینه فرانسای پاریسی جه اوه را شریف پاشارا جبو که اوه دا کنفرانس آشتی دا اوه کردان برپرسیار مسئولی اوه کردانه يوكو أو وانجي تمثيل دكه يعني مضبطة كوسا أمي بحثاوي بكن أمي أنا نكرن نادا تاوي وبلغي بروبر هجانة وهميدارم أو بلغي ديجي جلد ديجي دركبن وجبو ديروك ليسيا كردي وك خزينة كم راسي إجا درويوان إيصال كو كك حنيفيجي بحسكر me çen berhemin dinci kurmacıyan amadekirin derkesine. O gele belge hecana, pır belgenin hecana. O vakit hanifici bahskir çend habevan nabera salil 1918 anda ev konsolosin van valatan ye Rusya'yı yani Sovyeti hem devra çariti de hem Sovyeti de ev konsolosi Kurdistan'ına raporun civazarata dervara kuşandına raporun ser Kurdan ser hareketi Kurdan ev raporun mesela yani gelin evet mesela ser evine ser hareketi azadiye kuam cerad bejik ve az hocara hareketi azadiye da bejik az ava istiklal etmeyeceğim. Yani ava orijinal Komite İstiklal Kürdistan'ı. İstiklal yani komite serhabuni yani ne azadi bu serhabun her ru işte yüzlere gele heyecana pırpır heyecana ev embejin me evkir me kurmancayı amade kiriye edin cardın xabatak edin heye Kürt belgeyin wezareta derve ya Britanya'da ev jî nabera salên 24 andane yani ev konsolosên taybetî İstanbulê ê cêdin yê ya jî sefîrên em bêjin li rojhilatan avîn ê İstanbul ê Bağdayê ê Tehranê ew raporên ku ji wezareta derve reşandine em bêjin biraderê me yê başûr xwe gihandine wan soraniya wan amade kirine min jî Kurdiya wan jî kurmancî amade kir o dervevi çend berhemin dinci belki med programın burada ama vak ev bahs kirbû lê bir cihatiye ez xwazim behsa wan jî bikim Bîranînên Şerîf Paşa me weşandin
وەک کتێب دەرکرد بیرانی شەریف پاشا تشتی gelek mühim tedana gelek tedana bi taybetî yani tiştê ku em jê ders werbigirin ew e ku ew Osmanîcîtiya di nav Kurdan da wî wextê em lê dinerin di destpêkê de em bêjin Şerîf Paşa alîkerê ta tereqî dike pişta em bêjin Osmancîtî dikin yani ne em bêjin mesela programa xwe ew ê ku bibe hikûmet tê çi bike weşandiye partî jî daniye em bêjin li Parîsê tu lê dinêrî yek kelimeyê Kurd tune têda yani wek Osmancîtî kirine wek îro çawan Tirkiyetî tî em jî rabêjin çi bêjin kirine ya ew kesê ku niha Tirkiyetî em bêjin jara çi lê nav bikin yani dikin ez bawer nakim ku xwe haya wan jî Şerîf Paşa nizanim kî falan hebe haya wan jî dîroka Kurdî em bêjin çi xebat kirine em bêjin piştî çawan pûşmanbûne ji wan xebatê xwe wek Şerîf Paşa pişta bûye nasyonalîstekî hişkê Kurd heta weser kiriye gotiye wextê ez bimirim bişewitînin çünkü welatekî min tune we falan me jî înşallah belkî pûşa me bêjin welatekî me tune min bişewitînin zêde eqilê min jî nabre yani me Kurtî ez bêjim em derbasê ew xwe bi mijara xwe esî bin berhemê derketine berhemê han bi rastî gelek hêcan e pir hêcan e yani ez wisa difikirim ez bawerim ev nêrîna min aliyê gelek bînerê me ve jî bêpar vekirin gelemperî ji bo dîroknivîsiya Kurdî dîroknasiya Kurdî bi taybetî jî em bêjin salên wî wextê ku li ser qedera Kurdî a îro salên tayînker bûne salên 1918 salê 1924 li ser qedera Kurdî ew biryarê ku İngilîz din Fransîz din ew em bêjin Sovyet û şêla wan helwêsta wan li hemberê mesela Kurdî ew qedera îro ku Kurd dijîn wê qederê tayîn kiriye em gereke bizanin bê em nezanin em nikarin em gere em siyaset jî bikin em xebatekî jî bikin em nikarin em bêjin ku em dîroka xwe tiştê serpêhatiyê me ku em nezanin ez bawer nakim ku îro em bikarin em bêjin xebateke tevkû jî bimeşînin ji bo me bi taybetî gelek mühim e belê ew kitêbê me ew kirî ku Kurtî min behs kirî Kurtî ev in belê gelek spas keko niha mîca derbasî mijara xwe bibin ewlê hema em Şêx Mehmûd kî ye malbata wî em bêjin wek kîjan malbate çi eşîre ya çi mîrektiye her çi be çi kese ez dixwazim tu hinekî li ser wî jî biaxivî belê Şêx Mehmûdê Hefîd Şêx Mehmûdê Hefîdzade û ji tu eşîrê nine yani Şêxê Qadiriyan in belê û Qadirî terîqeta Qadiriyê bi destê wan li Kurdistanê ew bûye destê Galkê babî wî yani Şêx Me'rûf Şêx Me'rûfê Nûdeyî ku jê radibêjin em bêjin terîqeta Neqşîbendiyê Mewlana Xalid çi ye ji bo terîqeta Neqşîbendiyê Şêx Me'rûfê Nûdeyî jî ji bo terîqeta Qadiriyê aynê tişt e û pêşiya terîqeta Neqşîbendîtiyê em bêjin li Kurdistanê erê terîqeta Neqşîbendîtî kevin de hebûye lê ne zêde ew bûye yani bi şaxê Mewlana Xalid em bêjin fireh bûye belê rêca em bêjin Şêx Me'rûfê Nûdeyî jî yekem kesek ku li Kurdistanê temsîlkariya em bêjin terîqeta Qadirî kiriye Nûdeyî ye Nûdeyî gundê wan e û em bêjin medreseyê mezin fireh û alimên gelek ew li wir hebîne rêca kurê wî Şêx Ehmed piştî wî kurê wî Şêx Ehmed ew dike ciyê wî digire dibe postnişînê wî Şêx Ehmed kalkê Şêx Mehmûd e û piştê Şêx Ehmed wefat dike û Şêx Saîdê babê Şêx Mehmûd dibe mezin terîqetê û piştî Şêx Saîd jî
أري الشيخ محمود للشيخ محمود يعني زيادة أو طريقة يعني وجه باب قال إخوة زيادة kesek siyasi daha بله pırtlaker ya. زيادة الوقت يجبو أم بيجن تفجر كرد يجبو تيكوشينا يجبو أم بيجن بيك آنينا أم بيجن بريفا بريك يجبو كردارا وتمن إخوة بي أورا يعني طريقة زيادة بفي خبطة أخوة الشيخ محمود تناصرين yani gelek gün devan hene hem li Kurdistan'a İran'ı hem li Kurdistan'a Irak'ı jiber Bele. ku em bejin ji alî em bejin aşîretan ve ji alî kesên dewlemendê wî şaxê ew ve hatine ew kirin hatine weqif kirin ji Bele. ew re ji terîqetê re û medresa wanê nodeyî medreseke gelek bi nav û deng biye Kurdistanê de hejmareke gelek zêde xwendekarê wê hebîne medresê û ji xwe li Kurdistanê behsa medresan da medresên terîqetan bi coreke din a medreseyan in. Yani Bele. coreke din a medrewan ew kesê ku li ser medreseyan medreseyên Kurdistanê xebat kirine ew dikin yani wextê tesnîfa medreseyan dikin em bêjin medreseyên ku girêdayên terîqetan in wan bi awayekî din dinirxînin. Yani tabii mijara menî em naxwazim bikeve nav detayê wî. Tenê ev malumat gelek em bizanin. Evîca Şeyh Mero mesela ewek wînê gelek mühim teqlîda Ehmedê Xanî kiriye. Em Bele. bêjin Ehmedê Xanî çawan em bêjin nûbihar ji bo ku piçûkên zarokên Kurdan hînê Erebî bibin ew bi Bele. Kurdî Erebî em bêjin ewek nivîsandiye. Şeyh Mero Wek jî ferhengeke keko min belê xwendiye wek ferhengek. Şeyh Mero jî hani babê Şeyh Ehmed wî jî Ehmediye nivîsandiye. Bele. Aynî ew Ehmedê Xanî yani em bêjin wek teqlîdî wî hani ji bo ku em bêjin kurê wî Ehmed em bêjin ku hînê ew ê bibe hînê Erebî bibe aynî wekî teqlîdê ew ê mesela xebatek kunî he xebatê dijî hene yani şair hene û em bêjin keşkûl nam çi birak dijî. Belê yani em Kurdî ev malbat e. Ez dixwazim tiştekî hîn bikim Belê. keko. Ev malbat bi xanedana Osmanî re Belê. pêvendiye wan çawa bûne? Belê. Oda ev dewra Şeyh Marufê Nûdeyê ez nizanim lê belgeyê ew ê hene belge gelekin li ser dewra Şeyh Ehmed Belê. û li ser dewra Şeyh Saîd bi taybetî wextê Sultan Abdülhamîd da û peywendiyê wan gelek baş bîne. Belê. Heta Sultan Abdülhamîd ez bawerim sala wê ez eger tiştekî şaş bêjim bila qusûra min nenêrim bîne yan 1898 yan not ne Şeyh Ehmed bi heyeteke gelek mezin ve Bangê Sarayê dike. Belê. Bangê İstanbul dike. Yani Belê. wek bine mêvanê ew ê mêvanê Sultan Abdülhamîd. Belê. Vêca ji bo ku tenduristiya ew ê tenduristiya Şeyh Ehmed dest nade di ciyê xwe da kurê xwe Şeyh Saîd yani babê Şeyh Mehmûd dişêne û Şeyh Saîd bi heyeteke gelek qelebalix ve heta di nav wî heyetê de pîremêr jî heye yani Belê. Tewfîq Hacı Tewfîq ew jî heye pîremêr du çaxê xort e û ew jî bi Şeyh Saîd ra dişe demeke dirê jî bile mêvanê padişah pişta jûr qismek ji wan dişine hecê vedgerin û yani ew dişênin padişah dişênin ser hesaba ew ê ser hesaba serayê û em bêjin ku cî hatiye bêjin pîremîd êdî venagere. Belê. Tu ew jî Li Stenbolê dimîne. li Stenbolê dimîne. Yani ew şahê Îranê û şahê Qaçar ji Sultan Abdülhamîd ra nameyek dişîne Farisî, Farisiyekî gelek ew biye kes nikare ew bike pîremîr ew dike. Yani wek tercüme dike gelek ew dibe. Yani hat dibe bi nav û deng îca ez navî nizanim yek ji Sarayê Abdülhamîd ew dike. Yani
دبي اس نحلم تبشي مو قالك تلفر بميني بيا اسطنبول دميني حقوق تخوني وبشتا دبا والي دبا قايمه مقام فلان يعني دو دليش دي ام تبي بيراميد بله يعني على قوان قالك باشولا شو خوا امنها مادام ام بحث بيواندي سرايا عثماني سلطان عبد الحميد او دكين ام نأوي جلفر او ببينار خوي هجارا بارا بكين يعني يجوان سببا كو شيخ سعيد بابي شيخ محمود بصالة حزار ناسد حشتادا وبكري خو شيخ احمد را كوتي شهيد كرين وجالي شوبيا اتحاد ترقي مسلوة وافتراك جلك جران لدكن شهيد دكن الباورم يعني قلعتا من يجواجي او بيكو او بيواندي وقت خدا الشيخ سعيد شيخ احمد بابي كو بسراي رهابيه وقت بالطيبات عبد الحميد راكو بيبندي دانية الباورم وقت تولبت وكرنا يعني تهمتك يا وصل الشيخ سعيد تنكرين يا از خوازم تو هنا کی بحثاوي بو يري بكي كاكو بله لكوري بو وبتشاواي بو بله بوير خود 1980 او دبه 1980 دستبيك سال 1980 حتى دبي روجا دوديان جهنا قرباني بيه يعني او ما مصرف حلمي او دياداشي ده روجا يجي والشيخ محمد جي بابي خرب بيه شاخي خورت بيه يعني خورت كي شاخي هذا سيده شاده صار يشوف بيه يعني البرد صابي بابي براوي تكون بابي براوي شيخ احمد دبي جيا شيخ سعيد ميدانا موصلي وقت دشي سرخوش بيه يعني يعني حسابك يعني تام قرا اتحاد ترقي او تومات يعني زاني ودرس ابي تلاجي كيكي وخالجي او بيا برهب ويا او كنا كشتنا يعني خلكي اللينش كريه يعني حسابك تام او قرا اتحاد ترقي وي والحاصل وقتك بابي الشيخ محمود الشيخ سعيد وكريوي الشيخ احمد تنا شهيد كرن او مريد ديوان الشيخ محمود درافينن ودرافينن بنا سليماني يعني شهيد كنا جمو سلي درافينن دبن سليماني بنا دبن سليماني يعني شهيد كنا ازبني المسلي بميفانتي المسلي ونا يانشخو لوري ونا لا ولا نا وقت ميفانتي لوربنا يعني جير مشتراوان يعني قاضي سليماني وقندي نودي قندي دن شكي جل قندي وان هبونا لان وقت ميوانتين داوي بيه شو بحث كه رفيق حلمي لمالا كيبونا شوابونا حمو دريج بحث كه ناخذ طبي البروغرام ما جو برنامج كيكو خست وان تشتاهين بك ياداشت رفيق حلمي ياداشت رزدار كك زيا ورگراندیا کرمانجی و دکارن دور داهیم بکن وان بویران بله يعني كرتي او يعني مالبطه شيخ محمود بيقومان او جلك في المجال كيك فرها جا خباتك ولسر الشيخ محمود ام بيجيكو جلك فرها تيكرين جالي مع مصطفى هوار وهات يكرين مع مصطفى هواجي استخوان حق سليمانية اوي روتنش دي انجلترا روتنش وي دو جرت نويساندية 1500 روبل لسا الشيخ محمود نويساندية براسي يعني مجرى ما تشينا بيكو هم كرمان جو عمده بكن وقالك فرهي يعني بحثا بيتكية بحثا مالواتا الشيخ محمود يعني كثير كو بخازن يعني سوراني جي بزانت قارن جي بيستفاده بكن بله يعني مالبات نوها يعني ام كرتي بله ام اینجا بفتلن سر جیانا شیخ محمود پشتی کو مرید وی دروین انتینن دبرا مالباته ام بیجن دبرا کو لی خورتن آل سلیمانیه شر جهانه یکم دست پیکر دپاشیا شر ده عراق
Iraq'a İran bejin بله para İngiliz ket ji jorda jî Rus xwestin ku têkevin axa Kurdistana Başûr jî û tebliğeviyek kaosek mezin li wê deverê çêbû di nav wê kaosê de Şeyh Mahmud îndî mezin bûbû bû mêrekî temam û hin helwesta danî ez dixwazim tu ji bînerên me re بله behsa helwesta Şeyh Mahmud bi Tirka re çi pêwendî danî بله li hember Rûsa çi kir بله li hember heta ez min xwend bawerke di yadaş tê dabû ji min tirê di cepha Rûs da şer dike û Rûs ji sînorê wê wextê ku hatiye tespîtkirin di nava Îranê da û Osmanî da Rûs ji wê ewkî diqewirîne piştî wî încar diçe pêşiya İngilîza jî بله bi İngilîza ra jî şer dike بله û di paşiyê de jî încar İngilîz poşman dibin wî dikin milûk ez بله dixwazim di vê pêvajoyê cenabê te بله hinekî bîne ziman بله بله اساس mesela Rusan ji ev dest pêdike ji rawan dize dest pêdike yani Bele. ji seyta dest pêdike belê yani wextê ku Rûs em bêjin Kurdistana Îranê gelek xedrî gelek heqaret gelek neqî em bêjin yani di Kurdan dikin birasî gundan dişewtînin bajaran dişewtînin wextê çarîtiyê de belê Rica li ser wê Kurd li ber xwe didin yani bi taybetî seytaha û li ew ê li mintiqa rawan dizê heya heta jêrê wê aliyê baneyê Kurdistana Îranê wan cîhan li hemberê Rûsan şer dikin yani li ber xwe didin Şeyh Mahmûd jî wî şaxê ew dike yani em bêjin hisa ew ê jî heye mesela dîn mîn jî heye çi jî bi tesîra dînî li ser heye yani büyavayê ew dikin yani Rûsan radiqewirîn wextê wek wegû Eca piştî wî wextê ku İngilîz dixwazin em bêjin bikevne wê bikevne Bexdayê wî şaxê bi leşkereke mezin ve Şeyh Mahmûd diçe alîkariya ew ê alîkariya Tirkan alîkariya Osmaniyan belê yani ew şereke ku jêra Qotul Amara dibêjin û belê Türk gelek caran ew dikin ez lê rasatime û methê xwe dikirin pastê xwe didin dibên me İngilîzan şikanizan çi şûbû yani ez rasteraz bêjim haşê direva dikin ne haşa jî ola direva dikin yani yani belê serketineke Tirkan tunulur serketin a Şeyh Mahmûd e esas Şeyh Mahmûd şer dike ya çawa dibe Şeyh Mahmûd heya nêzîkê Bexdayê diçe pêşiya İngilîzan bi leşkereke mezin ve zanî belê wî şaxê Mehmed Emîn Zekî Bey gelek aciz dibe Mehmed Emîn Zekî Bey jê ra cab çêne dibe şêxê min tu çi dikê çi îşê te İngilîzan ketiye zanî te nizanim ordiyek berhev kiye ji Kurdan tê şerê İngilîzan dikî yani tu şerê te bi İngilîziya ra çi fayda Kurdan tê de heye yani we mealen ez dibêjim ev hene belge hene zanî yani büyavayê serê Şeyh Mahmûd dikeve yani ikna dibe zanî ikna dibe Şeyh Mahmûd û ew dike paş ve vedgere belê Şu an wextê paş ve vedgere Türk dişkên yani Osmanî dişkên işkelseneke pir xirab yani heta wisa dişkên ne li aliyê Bexdayê ji aliyê Musilê jî dikeşin yani leşker meşkerê xwe nizam yani navê heta qomandanê rewan dizê düşün yani ji axa ew ê derdkevin yani ji Musilê jî derdkevin û dişkên yani yani ew hêza ku em bêjin İngilîzan û şaxê dahesekirandin hêza Şeyh Mahmûd e piştî Mehmed Emîn Zekî Bey wê yani ez bawerim yani Mehmed Emîn Zekî Bey ber seriyê de yani hinek ciyan belkî Tevfîq Refî tê bîr lê Mehmed Emîn Zekî Bey yani ew kiriye yani gote şêxê me tu çi dikî yani tu leşkerê Kurdan aniye tu çi fayda Kurdan tê de heye tu bi İngilîza şerkî baş ve beceriye û piştî wî xwe ew dibe yani
piştî êdî İngiliz em bêjin bînbaşî Noel ku ser navê Brîtanyayê ku dişe Süleymaniyê 1918 da û di çilya paşîn yani meha Qasımê a 1918 da dişe Süleymaniyê û dibêje ku ez li ser navê Brîtanya mezin te hukûmdarê Kurdistanê îlan dikim û bûya we hukûmdartiya Şêh Mehmûd û tê îlan kirin û heta salê 1919 ku êdî bi İngilîz re şer dike falan hebî ew ja merheleke din e. Yani ewa Şêh Mehmûd bi rastî bûya we bûye. Yani tiştê din da jî em ê bihez bikin ege we xitebe. Yani ewa dînî ser Şêh Mehmûd ew bûye. Yani biçek ne tesîra wê zêde bûye yani ewa mesela dînî zanî. û em bêjin belkî ew ê din da em cardan bihez bikin yani wisa bûye em piştî ku navbera wî İngilîzan xirab dibe li ber çavê wî bavê wî dikujin ew qas xirabiyê Tirkan bi çavê xwe dîtine bi Tirkan re dikeve îttifaqê û werhesil tiştê xirab dibin yani zanî. Bûya we yani ew bûya we dest pê dike û didomîne yani em eger mijarê bidomînin em dikarin êdî vî meselê ew bikin eger tu bixwazî. Vêca em bêjin hikûmeta Kurdistanê tê dadî em bêjin çilya dawîn a 1918 da hikûmeta yekem a Kurdistanê tê danîn Uşaxê Noel'e bînbaşî Noel em bêjin ewa ser navê Brîtanyayê hereket dike. Li pişta Noel diçe em zanin ku Noel bi celadet be gwan re û ew ê din re ku derbasê em bêjin Kurdistana Tirkiye dibin heya nêzî Sîwasê tên û li wir ew dibin yani li wir carna paş da vedigerin û yekê din şûna wî de tê û îcan ew dixuye ku erê cardin keseke ku em bêjin Kurdan naz dike û em bêjin Kurdî zanin Farsî zanin nizam çi navbera Şêh Mehmûd xirab dibe 1919 da ji xwe dest pê dike bi İngilîzan re şer dike û li derbendê baziyan ku meşhûr e li wir ew dibin li wir navbera Süleymaniyê û Kerkûkê de ye nevsa belê belê yani li wir ew dibin li wir birîndar dibin dikeve destê İngilîzan û pişta dibin li Bexdayê mehkeme dikin dadiyeh dikin û pêşî tabii mesela dadiyehkirina Şêh Mehmûd ew e Şêh Mehmûd gerek mêrxasî ew kiriye bi rastî di bir em firehî nikarin belê xwe parastinek siyasî kiriye keko belê belê min belê belê îca piştî wî ku ceza îdamê didinê pişta ew ceza dibe ew dibe em bêjin muebbet dişêne ew ê dişêne Hindistanê û tinê wî naşênin kesê din jî pêra dişênin li şandina Şêh Mehmûd di Hindistanê ew müşkilê ku li Kurdistanê hene hel nabin yani İngilîz hesab dikin ku eger Şêh Mehmûd biçe di şûna wî de kesê din bînin tê ew bibe yani tê em bêjin sakin bibe Kurdistan tê em bêjin rihettir îdare bikin tam eksî wî mesela yek ji wan rihetiyan ku Ehmed Xoca Bîranînê xwe da behs dike dibe wextê Şêh Mehmûd şandine Hindistanê dibe Süleymaniye ket bin îşgala Sofiyên terîqeta Qadiriya bi defê xwe ve bi porê xwe yên dirêj bi rih simbêlên nekurkirî 24 saetan gul defê dixistin yani bi sedan derwêşên Qadirî derwêşên Qadirî he şîş li evê xwe dixistin zikê xwe da ku İngilîz got ew bûn yani wiha yani ew dibin yani wiha şaş dibin û 24 saet defê dixin Süleymanî û ew dikin yani protesto dikin û vî navê re wextê Şêh Mehmûd li ew ye li Hindistanê li İngilîz hewl didin bi hinek kesê din re em bêjin yani serokatiya Kurdan em bêjin hikûmdatiya Kurdan dene hinek kesê din tecrübe dikin ser nakevin em bêjin yek ji wan Seyid Taha ye Seyid Tahayê Nêrî yani û ê dudiyan ku gelek ciddî İngilîz li ser sekinin Ezmî Baban e yani
عزمی بابان لأوروپا مازن بویه كاكو روشا برزانيا دوي دمي دا چو والله روشا برزانيان يعني الكاري اوي دكين وها زياده اوي كي شيخ عبد السلام شخوي شيخ هاتي اعدام كرن بله انا بيا حضار ناصر هايجا اوجي الموسلي او مثلا او الموسلي ام بحث كن يعني تني ام بيجن الشيخ سعيد بابي الشيخ محمود الموسلي نات يقشتن جالي تحت تراقيبه ام جام زانكو عبد الرزاق بدر خان جيلور جحل الدنيت كوجن الموسلي ام بيجن الشيخ عبد السلام برزاني وقت دقرين جاردن دبن موسلي او دكين يعني موسلي اما شاخ اتحاد ترقي موسلي يعني دخيك وشاخه كون خاربيه يعني او بيقات بلي بلي جاء ما او تشد كلمه بحثا او يذكر يعني جرى انجليزان بي كازاكي كردستاني لكردستان كو همن به ام بيجن كو راحت بكارن او بكن یک جوان عزمی بگی بابان بویه یا عزمی بگ وکو ماموسا رفیق حلمی دیاداشی دا دور دری بحث که yani kesek buyek u derve mazın buya ziyade civata kurdi naz nekriye hareketeki Ravşenbir buya nazık buya ve prensan buya o ne bileyim ne kadar nasip yani zani yani Rabu Rüşdan'a Kurdan ve aşiretan vakti ku naz neken Kurdistan'ı var aşirete mazın yani emce Ravşa civati civataki kurdu nazdaki tu emce cümlet ejibi ne yapıyor yani tunu kariyeler hep ki ولا حتى بشاقي أوي جداتن يعني عزبي بك قوميتاك جداتنا يعني قوميتاك سرخبونا كردستان داتنا يعني تبن سرقاتيا عزمي بك دا أو كسي كو أندام يغي قوميتين هيا يعني وقت ما تنعم سر نابيوانا وكي كاكو كسي كو دخازن هورغوليا بار مثلا هين دكن دبي كو برتوك بخين برتوك بخين از دخوازم تفجري سر انجليز چوا پوشمان بون و جاردن شيخ محمود هندستان فجراندن از دخوازم تهنه كي باساوي جيب بله اجا وقتی کو انجليز ام بيجن ام دجاربينن کو نقالن ام بيجي همنتي لكردستان بيكمينن بريار dedim ki Şeyh Mahmud Carekini becerinin. Bel. O Hazar nasıl biz dünyanda eğer şaşdım. بريار dedim Şeyh Mahmud Kuvegerinin cardın hükümdarca Kürdistan'ı denen Şeyh Mahmud. Peşi Şeyh Mahmud te Kuveyt'te piştatte Bağdayı o piştat darbat Süleymaniye de be ودربات بونا وين سليماني جيش وماموسا رفيع حلمي بعد كاب قال لكن او يعني بالشعشعة وبأنبيجن وخبي شاندان وبأويل مازن تكرين وتي حكمتها دوديان داد مزرينه بله ام مهم أنبيجن حكمتها يكيدا ام كسين روشنبير كل عثمانيا دا ضابط بونا أنبيجن هم بيجن برپرسیاری بلند بونه حکومت دا یکی دا ترون لی امری دنیرن حکومت دو جان دا بله کسی وقت مصطفى پاشا یامل کیانه بله مصطفى پاشا یامل کی دبه وزیر پرورده گله کسی دیج yani ana tabi vakitini hem direkt servis ekin öyle tane vak misal ekedi bejim bله o biştra yani bu kurti حكومت داني وكسي وقت مصطفى باشا يعمل كيم نعم بيجن تودبن كمنا حكومتي لفي نابرا تركشي راحت ناسا كنن يعني تركشي كسي نابي شفيق كو Çerkezi Mısır'ya Kucera Özdemir Paşa Özdemir navini hakikini hem bir naviye kode kod naviye لما خابن بوقت مانجايك عسكر ودشلور ليه gerek kes Kürdistan'ı vak Ahmet Takı kesiye musan buna budan kabuna taraftarı Türkkan buna yani buraya hen aşirin Kurda hen ağa ve bege Kurdaji
خوددن دورا وی او جی دوه هزک بله او مشهور جنا yani Cafan هم bizim او هم bizim Cafan mazın هم bizim taraftarı Şeyh Mahmud Nakin yani bizim حبسه خانم او ناك يعني ديجي Şeyh Mahmud حركات اوارا بالتركارة وتكذاني مقابل يعني و yani بمانجاك عسكر راتين تما بيجك ابا بيجك كردستان ديجنا بين كنترول اخوازاني كردستان ديجنا بين كنترول اخوا حتى وصل دبي Şeyh Mahmud راتنين دبين ام بيجن شرطة كيمياء اول كوام اليكاريات tabii ki eve kutu Mustafa Paşa bir teslim mevki. Hatta digirin ne vakira. Digirin Şeyh Mahmud o nake kabul nake zani و دبردان يعني بيا هواي وحكومات وبشرى نابرا شيخ محمود انجليزان خرادبه وشار داس بيدكه و والحاصل يعني النتيجة دا الشيخ محمود مخابن أم بحث بكر وأم بحث وان دم مجارا لكن شو أوام يشاف كم لمنه از پیشی وی مسئله قدیم بحث آن هر دو اوابکیم هر دو بویاران و gelek mühime پر mühime بیشتر شر چید به و حیا سال 1925 و احمد خوجت ناو دایا و دری بحث که کاچاوان بیه شیخ محمود دیدی زیده عشیجی پیشت نامینن در دوراوی شخوا روشنبیل جی نامینن وقتی که علاقه خواه به ترکارا خورد که مصطفى پاشا و ایدن او نابن yani هم بیجن ایدی او نا yani هم بیجن پشتیریای ناکن ایدی هم بیجن مثلا مصطفى پاشا yamıl ki ustadı be yani behemi de be dişe basımku yani kosumku ikna bike be İngiliz ara hareket bike çünkü Bavariya Mustafa Paşa eveku yani heza mazın او ku bukar Kurdistan'ı Alikaya Kurdan bir ke Kurd işte gidez bekhin yani İngiliz'in yani düğü evedaya de vakti kuduşa basın ku neden zede aklı üstüm kuji nabra yani o çünkü او هفپیوینا کو بسم کورا çekiliye pişrat kevedesi İngilizan او hatiye başandın yani mkurmacevi çekiliye yani mukabim büyü havayı تكو مساعدة تبع از جبوی تماشاوانان از کرته گوتارک شیخ محمود وقتا کو هندستان دفتله و حکومت آباد که آخافتنا کو د انجمنا وزیران دا کردستان دا کریه از بشک جوی آخافتن جوان را بخوینم جبو کو او روحیتا کردال سلیمانی وی دمه چیه آشه محمود چیه براوی بفهم کرن از دخوینم براین من ما ایرو کبره خیما حکومتا کردستان دانی و جواتا وزیران دست بکار کرد بانگا آزادیا کردان لجیهان هات بلاو کرن پشتیبان ما خوده و زند و بند مایه ج زاروکیه و فکر آزادیا کردان دمیجی من دا خیالکم مزن بو نها دوی ام زانبن که دوی ریه دا به هزاران سالن چندین هزار لاوین ما این دلیر جناب چونه ایرو رولا تولا وان کتیه سرمله ما که ام به مزگینیا آزادیا گلی خو گیانه وان پاک شاد بکن درێژە باسا پەیوەندیە خۆ ئینگلیزا دکە کۆ ئینگلیزا چاوا پێرا یخانەت کریە دکە و هەروەکی دن مگۆ ئەزڤیانێژی تەماشەبانان را بله ez benim got bu yer hele emi behsa wan kim ku gerek büyüme yek Şeyh Mahmud vakti ku ava Paris'e dicivi komite ava açtı dicivi Şeyh Mahmud mazbatek
آماده که به امضای همو عشیر همو گرگیر یک کردستان باشور و مزبطه دخوازه به دو کس آره به دو کسی خواه گلک او تیجا یک بوان باوره بله خواه اون یعنی دعواوی دا یک نوران شیخ سید احمد برزنجیه خواه پسمامیویه سید احمد برزنجی یه ام بیجن رشید کابان او yüzbaşı بویه او عثمانی دا mekteba Rusya da Rusya askeri da mamustay matematik biye o Şeyh Ahmedci de medrese idadiye da mamusta biye devra dünyan aşe Mahmud da müdüre parastıra gişici buya van her kan mazbataki ve biser Suriye'ra duhaze bir şeyle Paris'i baş Şerif Paşa و جبوكو جي اويرا جي اوا اشتيرا بيجنكو شريف باشا نونري مايا و بتشونا واحد كان انجليزي بيد حسن اف حدو كاز دشنا حلبي ويشاخي حلب جي بدبن اوا فرانسيزان دايا و belge heneku dibêjin İngilizan ji Fransızara gotine ku rê nedin wan ku biçin. Sabî sed wîsaneke ku. Belê. Sedê sed. Ne şu belge heye yani. Yani bi teşvîka İngilizan elbette ki Fransızca ciddi nebîne. Lê bi teşvîka İngilizan rê nadin wan kesan ku biçin lûr çend mehan gîr dikin çine Lübnanê tê diçin rê nadin wan vîze nadin wan nikarin biçin. Zanî. Ew yek. Adudyan Şeyh Mahmud dibin serokatiya Refih Hilmi da heyetek çeyne Ankara'yı. Heyet liser İran'ı ra, liser Ermenistan'ı, Türklis'i ra, Bahra Raşra u düşün hatta düşün Ankara'yı. Dibi heyeti da Jider ve Refih Hilmi Yüzbaşı Fevzi Cihaya. Yüzbaşı Fevzi burayı Şeyh Mahmud'a. Belge hene yani gelek kesin ku Sernistan'da dibeci ku ev Yüzbaşı Fevzi Mürüvve Türkambiye. Yani bu gotene kedin ajan Türkambiye. Yani vece tam çunavan tesadüfi evet ki yani tam vakti müzakere Lozan'e zanin. Hatta Refih Hilmi evet ajanın dur bazı için henek milletvekili Kürdan henen uğruna sinema çedbi falan işte başbakan Raudkin u Atatürk'ten randevu mandevu falan şu bu bejin anhan u inil eviye Lozan'e u hatta amcabaki sakin Pısra hesap ki Audkin hayak kuşkatı imzakirin yani Lozan te imzakirin yedi tiştek namini yani zanit tiştek namini de evet yani çil ya Şeyh Mahmud Türk çipkin yani. Yani ev heyeta ku tuhazı biçe Fransa'yı ku peşite girtin. Ev mesela şuna Refih Hilmi Liserna ve Şeyh Mahmud her doji dizin nişan ku Kürdan ne karine zamanı bixwînin. Mixabin, hezar mixabin. Yani basit mantık em hareket bikin. Vakti ku İngiliz Fransızdan nehiştin heyata Şeyh Mahmud biçe Paris'e ev mezbetaya Şeyh Mahmud bigeyne Şerif Paşa gelek basit mürut karabı fikri ku ev helvesteke zani. Ev helvesteke. Yani 1918'da 19'da helvesteke. Yani ve çağı duhye ku İngilizdan, Fransızdan hatta Rus'tan em bejin lehemberi Kürdan politika ki tespit kirine. Bale. Gerek diyoruz gerek di kuliner diyecek ku yani İngilizdan, Osmanlı ya Türkan liser mesela Musil'i leheb kirine. Yani Türkan Musil'i ev kirine ve dev Musil'i bardana. O hembeli da xwastine ku İngiliz
ev xwe bi Kurdan Piştevaniya Kurdan ekin, Kurd nebin xwedî statü. Ya bele. Yani ev bekuman ez ne diyorduk nüvisim, ne diyorduk zanım de tiştek ku min var yarandığını, tiştek ku min xwandına, tiştek ku ez zanım. Bu evet yani ne xwandına zamaniye mixabin hazar mixabin İroji em aynı rewşedanın. Yani ez de xwedin tiştek pesimist veha kötümser ku tıkdibêjin ew bikim. Yani İroji fırsat çi şu bu em zamanı nikarin bixwînin û firsat ji destê me dişe pişta jî em ax û wax dikin. Yani mesele ew e em pêşî li ber derê xwe paqij bikin. Zanî? Keko. Em lan kesî bêvan mesela zamanda ez ê têkevim navberê belî kelebke. di zamanê îro da niha hêzên Rojavayî çi Amerîka çi Ewropa û îdin. Piştevaniya İsraîl dikin ne wisa? Belî. İsraîl bi kê re şer dike? Bi Hizbullah û Îranê re şer dike. Em jî ala Hizbullahê projeyê Diyarbekirê darliqin. Erê ez jî wî divêm alaya Hizbullahê li bircên Diyarbekir tên daleqandin. Nûnerên ku Kurda bi destê xwe wan kirine partiya ku wan şandine parlamentoya Tirkiye radibe divê Nesrullah şehîd e û İsraîl protesto dikin. Mixabin. Hazar mixabin em îro jî zaman naxwînin. İro jî em naxwînin. Yani ew ça basit yani geleke bifikrine yani çima Fransız neheştin nûnerên Kurdan bişne Parîsê. Yani ew meheqin heye tişte yani Allahê tu ana reis eşîrekî me em bêjin bipirsît kare ew bikin em bêjin netiye. Mixabin. Yani bir havayı Şeyh Mahmud û birasî cardin têkoşîna xwe domîne û em bêjin 1930 da wextê li Iraqê hilbijartinê çêdibe Kurdê başûr ew dikin protesto dikin. Li Silêmaniyê serîhildana dîroka Kurdan da serîhildana îlûnê çêdibe. Zanî? Yani ne serîhildana îlûna şêstiyakan. Ev serîhildana şîyane ew çax hemû rewşenbîr zana û siyasetmedarê Kurd carî İngilîz davetê girtin dibin em bêjin girtîgeha Kerkûkê da bi mehan ew jê girtî dimînin. û Şeyh Mahmud ew kiriye yani wî şaxê li gundê xwe biye bi hêzek mezin ve dixwaze bêse Silêmaniyê alîkariya wê bike. Yani ew kiriye Şeyh Mahmud cardin em bêjin gora awa xwe xwasiya tê biguşe lê mixabin ew nebiye û lê heta heya jiyaya jî Kurd jiyaya em gerek qebûl bikin. û piştê wî jî ew ê wefata wî jî em ew bikin wek ew bila bikevte qeydê. Şeyh Mahmud ew ê sêşemba nehê meha dehan 1926 da li Bexdayê nexweşxana Heyderiyê da wefat dike û cenazê wî tîne ew ê. Hê ciwan biye ne wisa hê pir ciwan biye. Wala zêde ixtiyar nebiye. Belê. Cenazê wî tînin li Silêmaniyê diveşêrin û tabii veşartina cenazeyê wî gelek kesan behs kirine û gelek bi ew biye yani em bêjin yani bi boş em bêjin bi girsek ya mezin hemû sınıf tebeqa eşîrê Kurdan bejdar dibin bi awayê wefat dike Şeyh Mahmud. Yani mixabin em tiştê ku em bêjin belkî ev e. Tabii mesela ew Şeyh Mahmud gelek dûr dirêce yani em bêjin bi bernameke ew ê wiha saetekî da mirov dikarin lê me hewl da ku em bi kurtî xalê giring derexne pêş. Ez hêvîdarim bînerê me ra me hinek em bêjin xalên giring ê dîroka Kurdî par vekirin û ji bo firehtir agadarî gereke wan bîranînan bixwînin. û bîranî jî pir muhim in yani ji bo dîroka me gelek nenivîsandin ew ê me nenivîsine kesî yani em bêjin yani niha Xalid belki em bêjin weşan dernexistine
یک کاراکتری که حرکت شیخ محمودی او بیا ما بیکی که هم بحثی که گلک میمه وشان هبونه وشان مطبعه هبویه وقتی 1919 هنده شیخ محمود نابراوی انگلیزان خراد به سلیمانی ترد که دچه امبیجی شکفتا جسانه مطبعه بخوارد دبه مطبعه جو سلیمانی دبه اوی شکفتا جسانه شکفتا چیاکی جسانه ناوی شکفتا جسانه مشهوره لول امبیجین بانکی کردستانی از بار اگه شاشته بیم روزنامه بانکی کردستانی در تخم yani belge ser hareketi şey Mahmut gerekin. Evde saya avantajı dertir. Saya ku veşan derketine. Mesela bir hareketi azadi. Hareketi azadi yani jali si kez sobay azabeti kurda ve teda mezradın. Mıkhabın. Veşanek der nakın. Ana ser hareketi azadi tiştik ku em heri konkret avdızanın tiştik ku em bizim جي سفير وجي قنصلوسي الروسي ووزارة خوي الدرب بيصادنا براني اون يعني تشيدن زيدنا ما نظاني وألقي الشيخ محمود بأوي راهبية قالت باقي جبريل الشيخ محمود رانا ما شاندنا زي السمكورة شاندنا حتى يساوي كمال فوزي باك ام بیشین اندام کمیته مرکزی ام تشکیلات آزادی ام او ساعتی دبی من بیشین ام او ساعت بیشین جو کو بینار هجاجی نه ام بیشین کمیته استقلال کردستان بله öyle وقت نونره وان ام بیشین تشکیلات شاندیه او شاندیه başvuru Kurdistan şandiye bastım bu جو کو داملی لورمینه به شیخ محمود را ام بیشین پیوندی داینه بسم کوردانینه yani Şeyh Mahmud tabi usa dokuyor ku amade biye alikariya ve biki emce serilara kuçi bir sımkuci le mukabil emzanı ka çabi ve la bername evkas yani gerek tiştene bir gelek spas keko براستی برنامه‌یک تیروتجه ام هاتن داویا برنامه و ساعتك زیده قدیا برنامه از دخوازم جناب تا گوتنین داوی تی چه بیجی؟ ولا گوتنین داوی ادی چه بیجیم yani az xiyar bu ben şeyci nasağım ya tişte kuatla nüvisandan em baba ki dilxoşi dikarim bejin ku jinevşe nü diruk nüvise me edi hene وقتی خلقه دی رو کامد نویسند بیانیان در نویسند مالوان او ام نبجکم ای وقت منورسی ای وقت نیکیتی ای وقت ام بیجن حسد کنم که گله کسی مثلا ام سپاسی وان کن ل ایرو ایدی ام بخوا نفشینو هنه ام بسر بلدید کارن هیویدارم کو نفشینو ای دیروک نویسمه جوان برهمان او بکن yani istifade بکن او نرخاندن او شروع وکرین او تشتی کو حیال هاتنه کرین بن سیابان belge anda او فرحتر هم بیجن مقارن بنرخینن و اجی yani وقت زیاده belki az ne بیجن متوازی حرکت نکیم بوان کاری komik gidiyor mi kara ki baş gidiyor herhalde zani mara bici hava limara kesi ava kuçuna berhev kirlen mara van zinetir hava be böyle bir abi gotuna davi gele spas kimmiş bu çarpı medyara. Hevidarım em bername dinci çekin u fayda kemem ki. Em çekin keko. Em çekin. Bere binere neja levya mevin em çekin. Hatani bername dini levya mevin ka em kijan mijare u çekin em bere jwara لسر medya civaki bu eşinin u em çekin. Gelek spas kekziya ame wek rupeleki jiddiroke ame bername xo bimeşinin o ez spasi hevalin ko hattani ve saate lime temaşekirin malawan ava spasiyevan dikim o spasiya hevalin teknik etkim o zan malateji ava o temaşavan heja ام هاتن داویا برنامه خو بمینن د خیر و خوشیه دا شب باش